Slav gele Kurdistaniyen heja. Slavê me ji İsraîlê ji Tel Avivê ji bo 4 parçeyên Kurdistanê. Em Kurd, Kurdên cihû û İsraîlî dostên me emîro li pêşiya konsolxaneya Amerîkayê civiyan e û em Rojavayê qetila Rojavayê Kurdistanê, qetliyama Kurda al Rojavayê Kurdistanê em protesto dikin li vir. Em dixwazin dengê xwe bigihînin hikûmeta İsraîlê, bigihînin Kneseta İsraîlê da ku bigîje hewariya dostê xwe, bigîje hewariya Kurdan. Îro İsraîl dostê Kurdayê herî hêjaye rojhilata navîn da. Baweriya me carek din me fêm kir ku rasta rast bi dewletên Rojavayî nayê mixabin. Vê gavê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi her awayî têne qetilkirin, jin, zar û mêrên xwe têne qetilkirin, têne sürgûnkirin, têne kolekirin. Divê ji bo ku em bikevin pêşiya vî tiştê asteng bikin, hewce ye em destê xwe wekî dostekî dirêjî İsraîlê bikin, İsraîl jî piştkiriya me bike. Divê em hikûmeta İsraîlê îkna bikin da ku ew jî bikaribe alîkariya me bike li rojhilata navîn da. Divê em ji kompleksên, ji îdeolojî û fantaziyên ecêb dev berdin û bigîjin netewperweriya Kurdî û Kurdistanî û em dostê xwe naz bikin. Îro ji xeynê İsraîlê rojhilata navîn tu alîkar tu dostê me tune ye. Zor spas serçavan em ê têkoşîna xwe ji bo Rojavayê Kurdistanê bidomînin. Xuda xaba.